Hejmara multeciyên ku ji ber herb û pevçûnan cî û warê xwe terk kirinin her ku diçe zêde dibe. Temaşevanê hêja hat eşkerekirin ku di sala 2020 de hejmara multeciyan 4% zêde bûye. Li Afganistan, Yemen û li gelek bajarên dinyayê ji ber şer û pevçûnên navxweyî bi milyonan kes mecbûr man ku koç bikin. Komsertiya Bilind a Penaberan a Neteweyên Yekbûyî derbarê rêjeya penaberan de raporek weşand. Di raporê de hat îfadekirin ku di sala 2020 de 4% di hejmara koçberan de zêdebûn çêbûye. Di raporê de hat destnîşankirin ku di sala 2019 de li tevahiya cîhanê hejmara penaberan 79.5 milyon bû. Lê belê ji ber şer û tundiyê ev hejmara di sala 2020 de 4% zêde bû û derket 82.4 milyon kesan. Van koçberana bi piranî ji Etiyopya, Sudan, Sahel, eyaletên Sahelê, Mozambîk, Yemen, Afganistan û Kolombiyayê ne û li van welatan 2.3% multecî zêde bûn. Li gor rapora Neteweyên Yekbûyî di sala 2018 2020 de zêdetirî milyonek zarok hatinin dinyayê. Di raporta ku hat weşandin de bal hat kişandin li ser zarokan û hat destnîşankirin 42% kesên ku bûne penaber zarok in.